Gelî beşdar û guhdarên min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û aşîtî û selametî bimînin înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Guhdarên hêja, ev tiştê he di ekranê de hûn dibînin guhar in. Guhar. Însan di xewnê de guhara bibînî şîrova wê çi ya ez ê ji we re bibêjim. Di xewnê de dîtina guhara. Guhar malzemekî xemlêna jin dikina guhê xwe. Îca dîtina wa di xewnê de çi ya? Yek. Destpêkê de eva dîtina guhar di xew de tîcaret e. Însan di xew de guhara bibînî wê tîcaretê bikî. Belê. Ê ku bibînî di xew de gawa wî di guhê pîreka wî de ya cariya wî de xizmetçiya wî nade guhar heye ya du guhar hene ji tiştê qîmetlî a wê ew însan Zînetê dinyayê gelek tişt kevine destê wî ne. Gelek tişt zînetê dinyayê wê kevê destê wî ne. Ew çû ji xenî wê na jî ê go bibînî di xew da ê go di xew de bibînî gawa wî wilo Guharin ji cewherê spehî Guharin ji cewherê spehî Di guhê wî de na ew însan wê Quranê ezber bike. Ah. Ê got bînî di xew de, got jin bibînî di xew de, ga di her du guhê wê na da guhar hena û bi hemil bî wê kurikî biwelidê, yanî wê kurikek jê re çêbibî. Eger guhar ji zîb bî wê ew zarokê wê na hafiz Quran bî. Belê. Eger ji zêr bî wê temamê Quranê ezber bikî. Eger tê de cewher tune bî ji lolû wê zarokê wî na dengbêj bin. Pîreka bêkar bî, pîrek go nezewcî bî, go guhara bibînî di xew de wê bizewcî. Belê. Heçîka guharin dîtina guhara di xewnê de însan guhara di guhê xwe de bibînî tê ser zaroka yanî wê zarok newî jî çêbibin. Belê. Zilam go di xew de guhara bibînî çiya? Zilam di xew de guhara di guhê xwe de bibînî Tiştê êşina bêdelîl wê bikî. Bêdelîlîtiya wî ya. Ya jî kê di eqlê wî de kêmasî heye. Êgo însizlam di xew de gel li guhara bibînî di xew de gel li guhara bibînî ew çi ya? Wê ew însan Quranê ezber bikî. Ya jî kê wê ilmekî emel bikî. Belê. Heçî guharin, dîtina guhara di xew de ji jina re delaletî ser zilamê wa jî dikî û delaletî ser zarokê wa jî dikî. Ji însana re jî delalet dikî ku ew însan wê bibî şivanê heywana jî. Ya jî kê tiştê xwarinê wê kevine ber destê wî na. Ê got xew de bibînî gawa wî di her du guhê wî na de guhar hena. Belê. Ew însan dixwazî golstrana guhdarî bikî. Dixwazî gol li cem dengbêja bî û hema jê re bêjin. Ê got bînî di xew de gawa wî jinek ya cariya wî, xizmetçiya wî na. Di guhê wê de guhar hena wê tîcareke dike gelekî bi kar kevî destê wî na. Ew jî çû. Ma çi însan di xew de wilo nabeyna xwe hina mesafekê de bibînî. Qaba. Dîtina mesafê di xew de quwet a. Ê ku bibînî di xew de gawa wî Belê. Ê ku di xew de bibînî gawa wî di xew di xew de bibînî gawa wî qapût lê ya. Ew çiya? Qapûtê wî ne heger ji hevrîşim bî ya jî ji pembû bî wê nîzêkî mezinê dewletê bî. Belê. Dîtina qapûta di xew de ji stana ku bibînî xweşiya bên ferahiya. Belê. Ew jî çû. Însan di xew de însan di xew de nivişta bibînî çi ya? Dibe ew qenaeta wî ya wê qenaeteke bajêr çêbibî wê bigî qenaeta xwe. Ew jî çû. Ma çi însan di xew de însan di xew de tersîtiyê bibînî. Tiştê eks ters zanî bibînî çi ya? Tiştê eksî ters dîtina çê ters di xewnê de derketina şitangayiyê ya. Belê. Ego bînî di xew de gewa wî ebal xwe kiriya ew ê bibî xwedî cariya. Hineke jî gotiye na wela ê di xew de eba bibînî ew însan wê zarokê wî çêbibin wê bî xwedî zuriyet. Belê. Ma çi însan di xew de gumlek bibînî. Gumlek ya jî kiras her du ferq nakin. Dîtina gumlekî ya jî kirasî ew dîndariya însan ya, maîşeta wî ya, teqwaya wî ya, ilmê wî ya. Ya jî kê jê re wê mizgînî kik werî. Guhdarên hêja mijara me ya fîstan weya jî ya gumlek gelkî dirêj e. Serekê we me got ê mayî sibey em ê berdewam bikin. Bes yekser ez bêjim gelan perî dîtina fîstanî ya jî ya gumlekî her du eynî ne şîrova xewna wan a mirov di xew de bibînî ê go bibînî însankî deyndar a maîşeta wî baş a ya jî ehlê ilmê ya ya jî kê wê mizgînî jê re werî. Tebî cureyê wê jî gelek in. Li gorî dîtina cureyê wê na şîrovê wê jî cure na. Ez dê ji niha dest bêjim dîsanê xewa we xweş bî, xewnê we xweş bin înşellah. Bi xêr û xweşî hûn bimînin.